Ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja bi bernameyekî nû em bi we re ne em li metbaxa nan û dan in em dixwazin ku hin xwarinên xweş carekî dî ji we re çêkin û bînine ser ekranên we. Em û Dalyan Usta em carekî dî mêvanê mala we ne. Dalyan Usta merheba ji te re. Merheba. Vaye piştî çend bername me bi hev re çêkir îro em dîsa bi hev re ne û em dixwazin me malzemeyê xwe danîne ber xwe em dixwazin hin xwarinê dî jî Bi temaşevanên me bidine naskirin. Lê belê em pirs bikin di van rojên koronayê de tu çawa yî, hûn çi dikin, çi nakin, halê we çi ye? Gelek spas dikim, em baş in. Korona çok şükür yani hin parêkî kêm bûye. Belê. Înşallah biqedê. Em ji wisa hêvî dikin. Lê belê hê jî metirsiyekê heye di wî alî de. He, rast e. Em hê jî ditirsin yani em pir dernekevin derve. Belê. Yanî em hema diçin îş xwe ji tişkî pir nemaye hema em diçin û tên ew e. Belê me jî xwe li hundir û heps kiriye lê belê me xwarin li her derî xweş e mirov dikare çêke ji ber wî yekî jî xwarin jî nabe. Rast e em bên bila temaşevanên me jî ji vî yekî bêpar nemînin ji ber wî yekî em carekî dî bi bernameyekî dî em bi hev re ne. Îro tê ji bo me çi çêkî? Îro me di salata mirîşka çêkin. Di ber wî jî em ê şîranî çêkin. Salata mirîşka? He. Yanî ji mirîşkê û salate? Mirîşk dikevekê li vira nanê hişk heye. He he. Û li vira mast heye dikevekê. Yanî bi bi mirîşkê wek tiştekî. Wekî tevlihev çêdibe, wek pastayê çêdibe yanî. Em ê dahana em ê bibînin. Ê ka baş e em ê gavekî dî bibînin û her wiha şîraniyekî me heye. Me nok falan danîne ber xwe, malzemeyê me jî hene. Di xwarin yanî em yek şîranî yek jî xwarin em ê îro çêkin lê belê ka em binêrin Dalyan Usta xwarinekî çawa wê ji me re çêke. Em ê gavekî dî bi hev re bibînin nan û dan dest pê dike. Berê me got Dalyan Usta wê ji me re hem xwarinek hem şîraniyekî çêke. Te got xwarinekî mirîşkê bi nanê hişk. Erê. Ev xwarinek çawa ye? Ev xwarin wek bibêjin nanê cemidandî ye viya. Yani ne germî ye. Yani bi sarî tê xwarin. Bi sarî tê xwarin ya. Wek mehîr çawa bi cemidandî tê xwarinê ev xwarin jî wisa ye yani. Lê belê tê mirîşkê xwe bipijînî. Em mirîşkê xwe bipêjînin ew li viranê ki balîcanê me reş hene. Em wan jî bipêjînin. Wê hinkî sar bibe hêja me bikin tev li hev. Ka malzemeyê yek bi yek ji me re bijimêre çi dikevine navê? Ew goştê me mirîşka li vir ye lingê wî ye. Goştê çi ye ling e? Ev ê mirîşka lingê wî ye. Pîrzola ku dibêjin. Pîrzola jê re dibêjin. Tamam. Ew balîcan em ê hinkî sor bikin li bimînê be hinkî sar bibe. Piştî wî li vir nanê me yê hişk heye qoroton ekmekî jê re dibê. Ev nanê hişk. Nanê hişk. Nanê hişk e bi rastî jî. Hişk e. Ev li marketa falan mirov dikare bistîne peyda dibe. Dikare peyda dibe. Der marketa ye. Û wekî din mirov xwe jî dikare çêkevî. Viya hinkî bi zehmetî li merin malin dikare çêke. Yani çêkê jî gere firina te hevê bavê zikê te de heş bibe. Viya da her her dere heye dikare. Peyda dibe werhasil. Rehetiya wî heye. Hazir e. Û her wiha mast li wir xuya dike. Li vira mastê me heye. Ew jî sîr jî hene. Sîr. Sîr jî dikeve zikê mastê me. Gêzer. Gizêr e, li vira maydanosê me. Bexdenûs heye. Li vira Silk heye. Sirk heye. Ne we? Îsotê me tirşû hene. Vana salata xiyarê me tirşû hene. Li vira gilgil heye. Gilgil jî. Evana em ê bidin hinkî vana dikevin tevê hevdû vana serê dikevê. Hinkî li ser. Van. Tirşîn yanî. Tirşî ye, tev tirşî ye. Yê ku ji bo zivistanê tê hildan bî awayî. Ya li her markete hazir heye peyda dibe. Ev pincara ha silka ha bala me kişand bi tirkî jê dibên pancar kurdî yên bêjinê silk nizam herhalde li her cî cî jê re tê gotin bi kurmancî zimanê kurmancî kî zêde ye li her derê dibêjin yani. Em wextê ku em tîne ziman jî em sahnek bi ew kin yani eceba em şaş dibêjin nabêjin ama silk tê gotin ranê ji wî re. Tiştekî feyde ye na? Silk pir baş e. Heta dibên ji bo kanserê jî baş e. Ji bo şalgamê jî dikin zikê şalgamê jî yani. Wî de jî gelek tişt pê jê çêdibe. Her wiha gizêrê ku dibêjinê şeker pancarê mesela şekir jê çêdibe û her wiha gelek feyda wî jî heye. Û îsote me daniye ber xwe ew jî îsotê vana Yani turşûnê wek turşûnê berê pejandin e turşûnê ji xwe wane. Berê tê pejandin. He. Şelqandin û her wiha têxne turşiyê ew jî nebatekî xweş e baş e. Me malzemeyê xwe hinek dîtin û her wiha ji bo şîranî me nok daniye ber. Li vira nokê me hene nok nokê qelandîn vana. Li vira van nokê qelandî em gere di robot de bikişînî wek ar çê bibe. Me robota xwe daniye ber xwe. Wek ar çê dibe. Em ê li vira rûnê me yê gula heye hinkî. Arvan heye. Arvan e li vira şekerê hûr e. Şekerê hûr pudra şekerî. Pudra şekerî. Gûz heye. Gûz heye. Belê. Em van em ê tevlihev bikin wek hevîrkê em ê çêkin. Û tevsiya me heye min bavêjin firinê wê çêbe. Wek qurabiye. Qurabiye ye. Ne wa? He, qurabiye. Şîran yekî bî rengiye. Qurabiye. Baş e Dalyan Usta. Nexwe em dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Me malzemeyê xwe dîtin, nas kirin û xwarinekî çawa ye me wî jî me behsa wî jî kir û her wiha şîraniyê xwe jî malzemeyê jî me dîtin. Em dest bi çêkirina xwarina xwe dikin. Em berdewam dikin Dalyan Usta. Tê ji ku derê dest pê bikî? Ez ewilî li vira badicanê me yê reş hene ez dixwazim wan bînim. Tamam. Piştî wî li vira mirîşka me jî heye em ê wî jî hûr bikin sor bikin. Em ê pijin sor bin. Em ê vana spî bikin kî sor bibe. Piştî wî em ê bikin qabkî bere sar bibe. Ji bo ku vê xwarina sarîtî tê xwarinê. Û her wiha mirîşk jî divê bê pijandin. Ya tu tenê ne hûrkirinê de her wiha qeşartinê de çiqa xweş çê dikî tu. Ev çi ye? Kêra me hinkî nabire xweş pir diqeşirîne û xweş ew dikin de. Wala te dîsa jî gelek xweş çê kir ev. Yanî hostayiya te ji her alî ve pêşketiye em wisa bêjin. Wekî hûn dibînin tiştek balkêş. Tamam. Kêra me xweş nabire em daha xweş çê dibe yanî neqiş zû çê em zû. Zû neheqî li kêra me jî neke. Kêra me baş nabire. Kêra me baş e. Kêra me pir baş e ne baş nabire. Erê. Îca divê ev çawa hûr bibin? Bira em wek şekir küp şeker heye vanê. Erê. Wek wî yani hûr hûr çêkin yani. Sa hûr hûr çêbe. Tamam. Ev mastê me daniye ber xwe. He. Mastê normal e. Ça? Mastê parzûn e. Evê hinkî ziwakir ye. Ha, yê palandiye. He, yê palandiye. Ji wî em dikarin. Hinekî yê normal jê re. Hinkî evê normal cemê bikin zixa. Hewce bike av jî li vir heye. Minkî av jî bikin zixa. Berê ji wî ka vira nanê me hişk heye. Divê ev nanê hişk nerm bibe. Nerm bibe. Rast e. Yani ew jî bi mastê nerm dibe. Bi mastê nerm dibe. Wekî din tişkî nake bike. Tamam. Ev wek hûn dibînin balcanê me wa hûr hûr ew tê hûrkirin û her wiha piştî wî ji xwe yek bi yek em ê bibînin ka Dalyan Usta wê çawa çêke vê xwarinê. Temaşevanên hêja me behsa vê rewşa nexweş kiribûn bernameyên pêş de jî lê belê. Digel her tiştî dîsa jî em hêvîdar in demekî xweş bi me re derbas bikin. Tê çi bikî? Ez ê ocaxa xwe pêxim bî. Tamam. Eva ha te tawa xwe daniye vê dirê rûn tê de ye. Rûnê gula tê de ye. Tamam em ha nîşan bidin. Tijî rûn ji bo ku biqelîne. Rûnê gula tê de ber hinkî rûnê me sor bû li vira. Belîcanê me li vira yê berê Li bira goştê me heye dixwazim wî jî hinkî hûr bikim. Ji bo qasî ku em wî jî sor bikin. Ka wê jî nîşanê me bide. Sar bibe. Tamam. Ez bi ser bikin sikeviya ji bo qasî ku bira vala be. Tamam. Niha tê goştê xwe hazir kir. Li bira goştê me heye. Yani goştê mirîşka ev ê lingê wî ye. Tehma wî daha xweş e. Newsa. Dikarin ev ê ber dilê wî jî hûn bistînin bikinekî. Feqet viya hinkî weke goştê sor parekî tehma wî xweş e. Ev yan postê wî jî hinkî jê kin. Çermê wî jî ser radikî. Çermê wî jî mij ser rakin. Tamam. Wana jî yekî bînin. Ev jî tê hûrkirin an? Em ê wî jî tevî hûr kin. Wê bê hûrkirin. Bê hûrkirin. Tamam. Dalyan Usta bernama dî de jî min ji te pirs kiribû navekî taybet vê xwarinê heye? Vê xwarina xwarina cemdandî ye yanî ka Çi bêjim çi Xwar mirîşke û mirîşka sorkiriye û nava nanê hişk de ye. Lê te dîsa navekî Ev li pir li mala pir çênabe. Li mesela li lokanta restoranta pirî çêdibe. Ev ê mesela em bibêjin mezeyê cemdandî dixwin ew zanin pir çeşît heye. Mesela restoranta de 40 50 çeşît çêdibe. Ji bo wî qasî Ama em niha vê xwarinê çêdikin ku her kes karibe li mala xwe jî çêke. Yanî ji bîr nekin dema ku li me baş temaşe bikin Hûn ê karibin li mala xwe vê xwarinê yanî xwarinên ku em çêdikin armanca me jî ew e ku her kes karibe ji xwe re çêke. Ez bawer im temaşevanên me jî dema ku dîtin çawa çêdibe û li mala xwe çêkirin wê gelekî biecibînin. Îca viya hûr hûr çêbibe. Ya wek şerît. He wek şerît. He tamam. Yani çiqa hûr çêbê xweş sor dibe. Wek julien dibêjin. Wek julien he. Tamam. He rast. Ev ya hûrkirina me jî tamam e. Mirîşkê me jî tamam. Evana me dikare bavêjî ber çorbê morbê ji ava wî ev bike ber li vira bên dixwarin. Li vira tawa me li vira rûnê me din jî sor biye dixwazim balican bavêjim zika. Tamam balicanê xwe bavêje bila pijin. Ev tamam e. Ev tamam e. Daha xewlî bavêjin binê wî em ê balicanê xwe Balicanê xwe paşî bikin ser. Tamam. Bû ku hinkî rûnê xwe bikişînî. Bire bire nêzî me be. Li vira Mirîşk. Mirîşka me me hûr kirî hazir e ez hinkî rûnê gula ye ew jî. Bere hinkî pê hema sor bibe. Tamam. Pir zêde nakinekê rûn jî. Hindik rûn dike. Hindik ye. Ev ya mirov dikare di avê de bixeşîne jî. Ne? Di avê de jî dikare bikelînî bixeşîne. Di sor bibe sar bibe jî yani ta dikeve nava Yani di rûnê de jî mirov dikare sor. Rûnê de jî dibe her de jî dibe. Tamam yani car cara ji bo ku xav nemîne mirov di ava xwe wî de jî mirov dikare ew bike. Ev sor bikî daha xweş e yani. Sor bibe xweştir e. Tê kelandin tam tê de namîne ya. Ji qasî em sor dikin daha xweş jê dibe. Niha me xwarinên xwe avêtin danîn ser agir. Balcan li aliyekî di nav ronê de sor dibe û her wiha mirîşk jî di taweyekî dî de tê sorkirin û gavekî dî. Em ê vana piştî ku pijiyan wê ji bo sar bibe tê deynî. Evet, ji bo sar bibe em ê hêja li vira nanê me hişk heye em ê têkin zikê kuvet mast li serê ku mastê bi sîr. Mast em ê divê ev sîr jî me danîne ber xwe ev ê jî bikevine nava mast. Erê sîrê me li vira waya hewana me em ê tê de hûr bikin. Em ê wana jî çêbikin, em berdewam dikin hûn jî li çêkirina xwarinê bi temaşe bikin. Ev te xweş agir pê xista. Mirîşka me av tê tine ke di ava wî tenê tê de di rûn de kî sor dibe. He rûnê. Rûn rûnê gula ye yanî. Dikarin enê du qasî ku xwarina cemidandî ye rûnê hişk nabe. Girevê gulavê. Evê zeyta jî nabe çunkî ji bo qasî zeyt jî di dolaba de cemidê nayê xwarinê. Gerekê ne cemide. Yanî Gere ne cemide. Ew yanî wisa wek rûn bimîne yanî na? Ya gere ne wek ne cemide yanî ha ne wek bûzê wisa nabe. Erê erê wisa yanî qeş wek qeşa nebe yanî. Erê. Hema bêje pijiya xwe. Pijiya we rengê sor bû êdî êdî. Te balicana derxist ji nav rûnê ew temam e. Mirîşka me jî waya reng dayikê. Rengê wî jî hinek sor bû. Em vê avê ji vê derê rakin bila xuya bike. Ez tu jî bibînî a. Tamam ya bes. Tamam e. He ya tamam e. Ca piştî bigirin. Te bidî gir. Bira me bidî gir. Ji bo ku sar bibe. Bû ku sar bibe ez bidim rûviya bire hinkî bicemide. Tamam. Vala ki bire pire ku nebe. Bû qasî zû bicemide. Ew be'lîcan ji xwe min bi hevdû Yani tevlî hev dibe. Tevlî hev dibe. Tamam baş e. Karî deynî ser hev. Tişt nabe. Erê. Zêde rûn jî divê nekeve navê. Na na rûn ez jê derdixim ji bo qasî ku pir rûn tê de tune bê. Mast li birayê min berî ser mast ji bo qasî ku pir bi rûn çênebe. Li bira ew ji ber sar bibe hinkî. Hinkî ji hev biqetînin. Tamam. Niha piştî ku me ev wiha qediya êdî em ê de amadekirina mastê bikin. Eh, ev ya temam e. Mastê me li birayê mastê çikandiye em ku hinkî pir zêde ziwa bê em hinkî avê jî têkin ji bo qasî ku nanê hişk li birayê. Tê av lê bikî. Hinkî zêde ziwa ye. Tîr e. Tîr e. Ji bira hewanê bîn li bira ji bo sîr. Ev jî ji bo sîr. Xwazî bavê jê zimekî. Sê heve sîr bavnekê bes. Sê serî sîr e. Bes zêde jî. Em baş bikutin. Xwe bavê zike ji bo qasî ku xweş bê Tamam. Helkirinê. Tamam. Di nav sîr di nav xwe de baş hem dibe. Sîr tenê hel nabe ha. Xwe wî daha xweş daxitmiş. Xwe wî xweş rast. Bela dikin. Min kahve jî berdimê kir bire hinkî rehm bide rehm. Ew herhalde zêde tîr bû. Tîr e. Tênekî vekî. Ji bo qasî ku nan bire bikişînê xwe. Tamam baş e. Ev bes ev sîrî ha. Hinkî jî hel bike. Vay gelek spas vay te pir. Ev sîr jê min berdine ser. Ev av bes e? Avay bes e berê pir zêde ran nebê. Ji bo ku bîna sîrê xweş bikeve kê. Yanî mast û sîr baş li nav hev bikeve. Nan ji xwe mesele. Di rûn de sor bikî û mast lêkî wek mantî çêdibe yanî ha. Ji xwe nam serê xwe jî wisa tê xwarin. Tê xwarinê yanî. Mastê bi sîrkirî li her tiştî tê. Tê. Sîr ji xwe şîfa ye. Ji her tiştî re dibe. Erê. Li vira nanê xwe nanê xwe tê de birêz kin. Tamam. Divê em çend kevçî bavên binî jî berhenkî şil bibe binî wî jî ji xwasî ku baş bikişînî. Bêxî binî jî. Berhenkî binî wî jî bê kişandinê. Xwê lê nakê? Xwê me hinkî kiriye zikê sîra wextê me sîr ew kiriye me xwê kirî zika hewce nîne yanî. Yanî ew xweya ku li nav sîrê ket besî wî ye. Besî wî ye. Li vira evan îsotê me xiyarê me tev bi xwê li yanî hewce nake pirî jê. Ava çêbe hinkî daha zû binî bikişîne. Mastê we re'en vê pir hewce nake ku hûn binî binî jî bikin. Min got bere binî jî baş bê. Hinekî mastê me tîr bû. He. Ev êca mast tê li ser jî bikî. Min mast li ser kin. Tamam. Piştî ku me viya amade kir. He. Qatek li binî çêdibe. Qatekî li ser çêdibe. Qatekî jî li ser. Ew ê ev tiştên me sor kir mirîşk û balincan wê bikeve nîvî de. Dikeve nîvî. Tamam baş e. Em ya jî bizan bin. Qederê ez dibêm kîloyek tine bû mirîşkê me. 600 gram bû. 600 gram bû. Du heb balîcanê me bûn. Du heb balîcan bû. Bêjin du paket du paket ev nanê hişk bû. Û dora em bêjin kîloyek zêdetir Mast bû ne? Mast e. Belê Dalyan Usta te herî dawî mast li ser nan kir. Me hinek navber jî dayê me got ji bo ku ew tiştê me sor kirin hinek sar bibe. Mirîşkê me û belîcanê me reş li vira sar bûne. Tê çi bikî niha? Li vira mastê ku me ser vî nanê hişk kiribû ew jî hinkî kişandiye zikê xwe ji bo qasî ku viya jî sar bûye xweş ew bivê em ana viya berî zika din. Tamam. Em ê dîsa nanê xwe bidin serê. Dest pê ke em zêde dema temaşevanê xwe jî negirin. Ev hem belîcan e. Hinek nav hev ketiye. Nav hev ketiye. Ji xwe me tevî hevdu bavênekî. Tamam. Ji bo qasî ku bi hev re dikeve ke yanî. Dalyan Usta xwarinekî çawa ye? Ev ev xwarinekî sereke ye, xwarinekî navberê ye. Yani mirov çawa dikare bi nav bike? Vê xwarina wek evê ku pir Ji goşt moşt goşt hez nekê. Yani hindikî dixwe. Mesela nanê arê de yani ha. Hmm. Yani hem xwarinek sar e. Sar e, cemdandiye viya. Tamam. Û yani sa mirov dikare bêje sivik e jî. Sivik e. Na. Mast bi sîr e, tama wê jî wisa pir sivik tê xwarinê yani viya. Her kes dikare Ev ê ku ji sîr hez neke belkî nexwe yani xwarinkî xweş e. Belê. Ev ya te navê rast kir. He, me goşt goştê xwe mirîşka me kirî ki balcan me kirî zika. Balcanê reş me qelandibû me danî ser wê nanê bi mast. Ava wek hûn dibînin Bi vî awayî me bi birêz kir li ser. Ez hindik mast jî li serê kin ji bo qasê min nanê heşt bi li serê. Hinekî dî mast lê Ji bo qasê ku bikişînî zikê xwe. Tamam. Mastê me yê bi sîr em hinekî li ser vê Yani dikarin wekî bigerînin jî em dikarin li vira binê nan jî xin hema wekî bidin ser wisa ji qasê. Ha bûya wê jî çêdibe. Ewa jî dikarin ew bikin. Maqsad ku ew Bûyî ku nerm bibe. Nan nerm bibe. Em ê hinkî li serê jî kin eynî ji vî awa. Tamam. Nanê qelandî ye. Nanê qelandî ji bo evê ku kîlo negirin rejîm dikin. Ji bo wî baş e. Nanê wek evê lawaş pir kîlo mirov digire. Ji qasî yanî nexweşî jî çêdibe daha doğrusu. Hani kesê ku ji nan pir hez bike dikare Qat qat çêke yanî. Yani hinekî dî stûr çêke. Hinekî dî jî bide ser hevdu. Ji bo Hema bêje hema bêje nanê me têra me kir nasa. Tam têr dike ji bo vê kuvetê hani. Tepsiya hama. Hema bêje temamî têra me kir baş bû. Hema ji bikin bere tê de ziyan nebin tepke wê çika. Tamam. Baş e. Min ca hinekî mast li serê kin. Tê mast tê serî kî. Mast em ê serê kin em ê bavêjin dolabê berhenkî xwe bicemidînê. A divê hinekî bisekinin ha. Yani bûy qasî ku nan bikişînî qasî saetkî du saeta dolabê de bimînî daha çêtir e. Baştir e. Daha baştir e. Ê me zêde belkî dema me çênebe ew qam zêde nedine sekinandin. Em dixwazin nîşan bidin lê belê pêwîst e qasî du saetan Du saeta dolabê de bimînî wek pastayê çêdibe yanî. Yanî ew ê ev nanê hişk wê vê mastê baş bikişîne nava xwe nerm bibe ne? Erê. Tamam. Ev yê xarine di di benzerê ewkê de ye. Mantiyê de çêdibe yani. Ew jî bi mastê sîr çêdibe. Mantî. Vê nanê hişkê qelandî ye. Ez bawerim ji mastê bi sîr li ji mantiyê daha xweştir çêdibe. Mastê bi sîr li çi bikeve tama wî xweş dike bi rastî. Erê. Taybetiyekî wî jî heye. Mirov li her di her xwarinî de dikare bikar bîne. Wek mantî mesele bi goşt dikeve zikê wî tê kelandin tê pijandin. Ev ya nanê pijandiye yanî hatî qelandinê daha xweş sor bûye. Wek hevîr nîne. Mesele vê mantî wek hevîr dimîne mirov pê pir zêde bixwe jî pê rehesiz dibe. Ev ya newsa ye. Yani divê ciyekî vekirî nemîne ji bo ku xwe baş bikişîne. Erê. Mastê mesele ew ê gunda caran tînin kî tenik divê, pir tenik divê ji bo qasî wî me ev ê çikandî, ev ê ziwa, ev ê parzûn me hinkî kir zika. Baş e. Ji bo qasî ku ew ka xwe xera neke yanî tîr bimîne hinkî mastî. Ne wek av av wek avê vê nexweş dibe tema wê hinkî nexweş dibe xerab dibe. Ev niha xwarina ya ana tamam e. Çêkirina wî qediya. Çêkirina wî tamam e li vira îsotê me henin xiyarê me turşû hene vira Em ê çi ji bikin? Em ê li vana jî ana me wextê ji dolabê derxin. Em ê li serê birêz bikin. Yani hûr hûr çêkin, em ê hûr hûr çêkin, em ê li serê birêz bikin. Ew jî vira maydanosê gizêr heye. Tam xweşiyekî wê bide vê xwarinê. Ev ya nexwe em bavêjine dolabê. Em ya ne bavêjin dolabê. Tamam baş e. Di vê navberê de heta ku ev hinekî xwe dikişîne û sar dibe em ê ca şîraniya xwe çêkin. Şîraniya xwe em çêkin. Niha ev şîraniya ku em çêdikin me nokê qelandî danîne ber xwe. Nokê qelandî ne li vira arvanê me heye keye, şekirê me heye li vira. Ev qasî çiqas noke heye di vî de? Ev ya qasî du bardax bardaxê avê. Weke bardaxê avê. Tamam. Em ê ve bavêjin robotê wek ar çêbi, arvan. Nêzîkê te bikim. Ez dixwazim hinkî ez çend heme tê de bihêlim ji bo qasî ku em paşî bidin ser jî. Berevana bîn em ê bidin serê ew jî ji bo qasî ew ê ku. Ev ya divê hûr bibe. Dema lê. Ez bêm ev bes e. Bes ev ye tamam. Ev ye bes e min vala kin. Ev nokê me me ev kir. Me hûr kir di di makînê de. Makînê blenderê de. Tamam. Karê me vî qediya. Karê me vî qediya ye. Tamam. Ev ya ez hinek rûnê gula têkimê kê. Ez wî bime te. He, hinkî berdik. Çiqas berdimê? Hinkî bere bimîne binê. Ser bike. Bes e. Bes. Bes e viyana. Tamam. Hinkî bidin xwarinê pê. Yani hinek ev rûn û nok wê li nav hev dikeve. He. Tamam. Tamam tu rûnî tevî berdik. Qasî bardaxkî rûn dikeve ki yani. Tamam. Ev şekir bide min. Ev şekirê hûrê pudra şekirê şekir û nok rûn berdikî ji bo qesemê li hev xin hinkî te de bihelê. Tevî berdikî. Tamam. Ev wek şîraniye da şerbet li serê nabe. Ji bo qasî Şekirê pudra me kir. Erê. Dehanê bere hinkî hevdu bigire. Arvan vire gûzê me heye me berê zikadin. Tamam. Ez ê bi desta hinkî li hev xim. Wek hevîr çêkim em ê. Tamam. Vêya şekir û nok. Vêya bi xwe ana şîraniyê ji xwe. Hani ew wiha jî tê xwarinê ha. Çünkü Yani bi vî awayî jî tiştekî xweş çê. Eh, çê dibe. Hişk dibe, hinkî bikişînê tamam dê wek wek loqmeyê ku difiroşin li baqala wan hene, marketa hene yani. Ev gûzê me berêzika de. Ev jî qedehekî gûz e. Qedeha he. Qedeha çayê. Tamam. Vira hêdî hêdî ya hevdu kişand. Ez zanî ez çana çi bikim. Ez inca arvan berdimê ke. Qasî bardahek arvanê me heye. Ku yani wek hevîrê şekerpare çêdibe. Wek guza me çêkin. Hele nîvî zêdetir berdekê em ê dîsa binêrin. Tamam. Tamam bes bere bimîne. Tamam. Hinek arvanê dijî berdekê. Tamam bes bes bes. Hevrê me hêdî hêdî çêdibe, hevdû digire. Em dibem firina xwe pêxin bere 180 dereceyê de. Ev di firinê de çêdibe? Firinê de çêdibe. Îca ev divê bisekine an hewcedariya sekinê dike? Na pir hewce nake ji xwe ez dikî wî de av tê tune ye. Ez firinê bişuxilînim. Me firina xwe jî vekir. 180 derece ew heta germ bibe. Heta germ bibe min viya jî çêkin em ê bikin sika. Ev jî kaxadê Kaxadê ku naşewte. Neşewte bî xweş tê girtinê. Kiribinê tepsiyê. Li vir em wek me wek guza çêkin gulover. Tamam. Ewa. Ev ê piştî ku me li vir de rêz kir inca tê bavêjî firinê. Em ê bavêjî firinê qasî 15 20 deqa hema firinê de dimîne tamam e. Yani 15 20 deqa 20 deqa de pije. Heta wî çaxî wê xwarina me êdî jî amade bibe heta wî dipije me wî hazir bikin. Niha hûn wek dibînin êca em şîraniya xwe çêdikin. Dalyan Usta ji noka tiştekî balkêş derxist. Ev jî bi rastî bala me kişand. Em ê li tema wî jî binêrin piştî ku pijiya. Hêvîdar im tiştekî xweş derkeve. Hûn jî li gorî vê çêkirina me hûn dikarin ji bo xwe çêkin. Em bi çêkirina şîraniya xwe jî berdewam dikin. Ama bêje tamam bû îdî. Ev jî tepsiya me tamam bû. Êca tê niha çi bikî? Li vira nokê me hene. Belê. Van noka jî danê em ê çi bikin? Em ê van noka jî hev hev bidin serê. Ha. Ji bo ku Me ji noka çêkir, Me ji noka çêkir, em noka jî bidin ser. Dikare wek findiq tiştê wisa jî deyne ser. Dibe feqet me mesela me dikarî gûz jî bidî ser, me gûz jî kiriye zika. Erê. Pirî zêde me nok kiriye vê xwarina noka ye yani. Yani eslî wî usulê wî wisa ye. Usulê wî wisa ne. Wisa daha xweş çêdibe. Wisa be em ê em ê jî wisa çêkin. Tamam. Em ana bavêjin firinê, firina me me 180 derece pê xistiye germ dibe. Jî ez dibim germ bûye. Qasî 15 20 deqî de dipije. Tamam. Ev jî tamam. Qeva nokê me jî bere li bira min. Paşî Em wextê bikin tebaqê. Em dorê Em wî jî dorê dikin. Tamam. Ev ya jî kere. Firina me pek se me bavêje firinê. Tamam ez bavêj me firinê. Belê me xwarinên xwe avêtin yek me xiste sarincê yek jî me avête firinê. Îdî gavekî dî em ê îca ser xwarinê hazir bikin. Xwarina xwe selate yani me tavuk selate em ê wî derxin bira. Em ê wana jî hazir kin û paşê em ê îca xwarina xwe hema bêjê temam bikin em berdewam dikin. Em berdewam dikin Dalyan Usta di vê navberê de van tişt malzemên ku me danîne ber xwe te yek bi yek hûr kir. Me yek bi yek hûr kir em yani Ew hazirin îca em ê xwarina xwe ji sarincê derxin. Tamam. Ez derxim. Ewa me jî ez dibêm pijiya ye. Ne wa? Şîraniya me jî ew jî pijiya ye qasî di sê deqe em ê wî jî derxin. Tamam tu ewa xwe bîne. Niha Dalyan Usta li vir silk hebû, îsota şelqandî yê turşî hebû û her wiha xiyarên qorêşon ê piçûk hebûn. Vana yek bi yek hûrkir baxdenûs hebû û her wiha gêzer hûr kiriye. Îca niha Dalyan Usta hunera xwe yê nîşanê me bide vê xwarinê, vê xwarina sar wê bixemlîne. Wî alî de em lê bawer in. Îca ku tu dest bî wê bike em dikarin ewa me bes e. Firnê bigire. Şîraniya me bes e. Şîraniya me bes e. Firnê bigire ve qasî. Bigirim bila nav de mîne. Tamam. Tamam. Bila çend çend deqeyekî bêhna xwe vede di nav de. Îca dora xemlandinê ye. Ew gilgil di nava masta temay pir xweş e. Erê gilgilê Yani me gava dî jî anî ziman, mast bi her awayî xweş e, mastê bi sîr. Îsot jî tê de bi mast jî xweş e. Ez nizanim ev silk wê çawa be tamayî. Silk ew ayrî tamayî xweş e. Ji wek em jê re em çê dikin ew jî meze çê dibe, cemidandî tê xwarinê. Em jê re dibên pembe sultan. Yani tamayî pir xweş e ew tê xwarinê xweş e. Ev xwarinên me çêkirin her du jî yanî hem ev xwarin hem şîraniya me hê xwarinên hêsan in û her wiha zêde mesrefa wî jî tune ye. Na na zêde mesrefî tune. Şîraniya me jî pir. Şîraniya me ji xwe yekser hema bi noka me çêkir. Bi noka çêkiriye nok e hinek gûz hebe li malê hûnê bikin kê. Gûz tune bin fistiq bin çi be yanî hema. Çêkirina wî jî hêsan e pijandina wî jî û her wiha em wisa hêvî dikin ku tiştekî tam xweş e jî de gavekî demê ji firnê derxin li tama wî binêrin. Qediya. Xwarina me selete hazir e. Tamam. Ka tu nîşanê temaşevanê me bide. Xemlandina wî jî. Xemlandina wî jî tamam e. Niha ev hazir e. Ev hazir e. Em ewa xwe jî ji firnê de. Ev ya ewa hazir tu dikarî bavêjî dolabê qasî saetekê dî jî tê de bimînî. Ha tu dikare dîsa Ya di roja jî dolabê de bînî cemdandinê de û tê xwarinê. Tişt pê nabe. Baş e nexwe. Yanî usûla wî ya herî girîng ku du saeta mirov bêhna xwe bide. Ji bo xasî ku nanê xwe jî xweş mas bê kişandin hinkî ziwa dibe wek pastaya tê xwarinê yanî. Em şîraniya xwe jî derxin ji firnê. Ez bawerim ew jî çêbûne. Şîraniya me jî temam e. Bi rastî pir xweş xuya dikin. Ka wê paçkê bide min xêra xwe. Em wê jî nîşan bidim. Yanî em wisa hêvî dikin tam xweş bin niha germ e. Gavekî dî em carekî dî bi hev re ne. Hem em ê li tama van xwarina binêrin û hem em xatirê xwe bixwazin bi me re bin. Belê temaşevanên hêja îdî em ber bi dawiyê ve hatin. Xwarinê me hazir in. Hem xwarina me yê ji mirîşkê ku me çêkiriye û hem jî şîraniya me. Daliyan usta destê te sax be. Spas dikim. Wek tiştek aparatîf e ji ber yekî me sifre dananî em amê li tamayî binêrin. Paşî jî em ê bi afiyet bixwin. Ka çawa çêbûye. Kam tamayî binêrin. Belê binêrin. Û ev şîraniya jinoka ku me çêkiriye. Ev xwarina ji mastê sîrkirî û nanê hişk û her wiha nava wî jî mirîşk û û tamam tamam spas ji xwe re jî hilde em tamayî binêrin ka çawa çêbûye û her wiha Dadiyan Usta gelek xweş xemilandiye bi rastî. Di dolabê de çiqas bimîne wisa hinkî ziwa dibe daha xweş çêdibe. Na disa nerm bîye herhalde. Nanê baş nerm bîye. Nanê tamam e. Em li tamayî binêrin. Ka çawa çêbûye tu jî binêre. Yani li vira wek pasta hatî çêkirinê. Erê. Wek pasta çêbûye. Mirîşke û balîcanê reşê tê de ji xwe bire îsotin, tilgile. Tamekî tamekî gelek xweş e. Nanê wî ji xwe nerm bûye wek pastayê bûye. Nanê pir baş nerm bûye. Newsa? Evet. Û her wiha mastê sîrkirî tamekî gelek xweş dayî. Ev tiştên te dorê kiriye xemilandiye ew jî her wiha pêve tiştek cuda çêkiriye yanî. Wek salate ye. Wek salate ye, wek salata mirîşka ye. Aynen. Te serê ewil Salata mirîşka ye bi nanê hişk tê çêkirine. Ew wek tama wî jî wek mantiyê tê çêkirin. Yani bi mastê bi sîre jî. Xwarina yani ew ke ha sivik e. Herkes dikarê bixwe. Erê xwarinekî sivik e. İnca em divê tama şîraniya xwe jî binêrin. Wî jî binêrin. Dixwazî desta jî binêrin, dixwazî Em dikarin desta jî bixwin. Zikê wî ji xwe wek zû devê me de dihelê destê te bişkê wê. Ev ya me ji noka çêkiribû. Nok e. Nok sere. Nok e, gûz e. Û ev zû dağılmış dibe. Zû perife lê belê bi rastî jî tamekî gelek xweş çêbûye. Afiyet be. Ev her du tiştên me çêkirin jî wek me anî ziman û li mala xwe bi hêsanî dikarin çêkin. Ji ber ku hem çêkirina wê rehet e hem malzemê ku dikevinê zû peyda dibin, xweş peyda dibin, mirov dikare ji her derê bîne û. Dema mêvanekî we hat yan jî em bêjin rojekî wê taybet hebe hûn dikarin ji bo mêvanê xwe van her du xwarina jî çêkin salata mirîşka û şêraniya noka. Yani viya li malê viya jî xwarina zû çêdibe. Feqet mastê çikandî wî yani tu dikarî zû çêkî deynî malê. Viya qasî saetkî di saetê dolabê de bînê daha xweş tê xwarinê. Baş. Ev şîranê jî misafirê te bê tu qasî 15 deqî de tu di firinê de çêdikî yani derdixê yani zû çêdibe. Deh 15 deqa de jî bicemide. Tamam yani tu dikarî bidî ber misafirê xwe cêkî. Em carekî dibên destê te sax be Dalyan Usta. Em spas dikin bi vê bernameyê jî dîsa em bi hev re bûn. Me bernameyeke xweş çêkir em sa hêvîdarin temaşevanê me jî memnûn mabin ji hem xwarinê me çêkir hem jî ji bernama me. Êdî dora xatir xwestinê ye. Mînet xweşiyê de tijî. Temaşevanên hêja îro di metbexa nan û dan carekî dî em bi hev re bûn û her wiha me du çeşît xwarin ji bo we çêkir. Yek jê şîranî bû, yek jê jî sala wek salate bû. Wek xwarinekî navberê bû. Em êdî xatirê xwe bixwazin ji me ev qas heta bernameyekî dî bimînin nava xêr û xweşiyê de dem baş. Dem baş.